çiqas şêrîn e, Rehma te çiqas mezin e, Em heyrana hezkirina te ne, Kerem bike were me teze bike. Navê te çiqas şêrîn e, Rehma te çiqas mezin e, Em heyrana hezkirina te ne, Kerem bike were me teze bike. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin ya Xudan. Canê me çawa birçî dibe, ruhê me wehatî û birçî ye. Bi peyva xwe me têr bike, tama vî ji hingiv şêrîntir e. Canê me çawa birçî dibe, ruhê me wehatî û birçî ye. Bi peyva xwe me têr bike, tama vî ji hingiv şêrîntir e. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin ya Edlayê xwişk û birayê şîrin, em bêjin hevra şikir navê Xudan bo nav îro wekî Xudan mecal daye wekî em bi dîsa online civînê xwe bidine derbaskirinê xwişk û birayê şîrin. Em ji Xudan gelekî razî ne bona îro wekî Xudan emir dide me, wekî Xudan rêberiyê me dike. Bira navê wî bilind û pîroz be çimkî xwe xwe hêja ye, çimkî wextekê em nava guna da bûn, me axa tişt fehm nedikir, ça em wekî em bûne xulamê guna, lê Xudan em ji binê guna derxistin û emrê heta hetê da me. Û xebera îro wekî ez dixwazim Xudan kiriye nava dilê min xeber dim bona tirsê ye. Û xwişk û birayê şîrin Xudan jî dibêje wekî nertisin çimkî her tim ez tevî we me. Em Pêxember Yêsaya serê çilsisiya xebera yekê heta 14 dixwînin wekî vê vê derê nivîsarê divê netirse çimkî ez tevî te me, divê wekî nava ava re herî nava çema re derbas bî av te najo wekî nava êgir da vî agir te naşewtîne. Çimkî ez Xwedanê te me, ez te xwey dikim û ez tevî te me. Xwişk û birayê şîrin, em zanin wekî emrê benda de bende gotî tik tenê ji tiştekî birtise, ji guna, wekî guna neke. Wekî ber Xwedan amin bijî, temiz bijî û biçade wekî hêjayî xebera Xwedê be. Çimkî bi rastî Îsa Mesîh xûna xwe ya pîroz bona me rêt, wekî em emir bikin û her tim hona wekî emrê me de em guna tê berdidin yanê xêr tiştek emrê me de sa nave ça wekî xebera Xwedan dixwaze, hingê em Xwedan pê xûna xwe me temiz dike û me dîsa hêjayî xeberdana xwe dike. Loma jî gune tenê kare emrê benda de tirsê bîne û gune kare çasa çetinayî çasa bargiranî be emrê bendê Xwedê nasa da. Xwişk û birayê şîrin ez Bona wir wekî ez bi zimanê ermenî dixwînim. Ez naxwazim bixwînim lê ez ê we re cihê nivîsar bêjim û ev cihê nivîsar bi çaha tercme kim bi zimanê êzdîkî çimkî bi zimanê kurmancî çimkî em dixwînin Mizgîniya Lûka serê 24a xebera 36a heta 38a lêkiriye vê derê wekî Edî Îsa hatibû hildan û tirs ketibû nava şagirtê wî wekî Îsa tine kê alîkariyê bide me. Ewana timê tev Îsa digeriyan, xemê wan tine bûn. Çimkî hemû pirsê wana, hemû çetinayê wana hana tev Îsa Mesîh digeriyan, hemû tişt dihate safîkirin. Û naga Îsa bûye wekî Xudan hatiye hildan û ewana Îsa tenê mane. Lê kanê Xwedan, lê wê çave axiriya me wê çave vî cûreyî sa nava çetinayê da bûn û em dixwînin xebera 36a da divêje û gişt cî kî tobûyî bûn difikirîn û Xwedan li nava wan da hazir bû û gote wana nehertisin. Çimkî tirseke mezin kete ser wana û Xwedan gote wana nehertisin. Û em wisa jî zanin xebera Xwedan da wekî xebera Xwedan divêje Her tim ez tevî we me. Xwişk û birayê şîrin, em îro zanin wekî gelek bende dirtisin naga yê xirab fikra tîne bona nexweşiyê. Wekî tu nexweş î, naga nexweşî gelekî çetin bûne, gele bûne, doxdirtî nikarin alî te bikin, edî hinek jî dew dikin wekî pê hekîmtiyê bikin, hekîm jî nikarin alî bikin. Û ewana ça gumana xwe nikaribin ew bende bidine ser Xwedan û dikevine nava fikra û cî didine fikra, fikir jî yê xirab dide zora wan benda dibe. Lê em gotî îro gumana me ser Xwedan be û dîna me him masa ezmana be. Wekî alîkariya me ji ezmana gotî bê. Çimkî Îsa bona me xûna xwe ya pîroz rêt û em hêja kirin wekî em bibin zarokê wî, xwişk û birayê şîrin. Û em gotî Îsa bi xebera Xwedê bijîn, wekî nava me de nek tê em bêne kifşê, nek tê wekî çasa ez bilind bim lê na ez nimiz bim, bira nava min de Xwedan bilind be, bira navê wî şikir be, pîroz be navê Xwedan. Û wisa jî em zanin wekî ew bendê wekî nexweş in dirtisin, bendê wekî gelekî dewletî ne ew jî dirtisin bona dewleta xwe, hebûka xwe, gelek xewa xwenda dikin wekî nişkêva ziyanê nedinê, tiştekî nekinê û hene bende jî yê wekî feqîrtiyê de dijîn, kesîtiyê de dijîn, ewana jî difikirin, ewana jî Bona wê ça ve, wê ça bijîn, wê ça bixeftin û wê ça karibin zarê xwe xwey kin. Lê em zanin ew bendê wekî gumana xwe didine ser xebera Xwedê, Xwedan jî wana xilas dike. Çimkî xebera Xwedê qewatê dide me ya xwişk û birayê şîrin. Hana em xebera Xwedê dixwînin, ewa ça nonanî avekî ruhanî emrê me de dikişe. Wekî em zanin wekî Ew erdê wekî av di ser re dikişe, ew erd şîn dibe, kulîrka dide. Isa jî emrê me Xwedênasî ye. Em bêjin wekî ava Xwedan, xebera Xwedan nava me de bikişe, em ê jî gul bidin, xwişk û birayê şîrin. Û zanin Երկրորդ օրինաց Տարազակոնիա vî cureyê lêkirî serê 31ê xebera yekê şeşa dîsa vira lêkirî ye dibêje qewat vin qewatê de zor vin û nertisin. Çimkî min hûn nehiştine û ez tevî we me heta xilaziyê û ez we nahêlim. Şikir ve navê Xudan re. Bi rastî Xudan me nahêle û Xudan tevî me ye heta xilaziyê xwişk û birayê şîrin. Esa jî em gelek ca karin bixwînin, ez naxwazim li hemû ciya bixwînim, em zanin wekî nava emrê Sêtrak Mîsak Abêdnakiv da jî Xudan tevî wan bû. Xudan nava êgir de wana xwey kirin wekî agir wana neşewitîne, çimkî wana baweriya xwe û gumana xwe dane ser Xwedan û Xudan jî wan xilas kir. Esa jî emrê Danêl de em zanin gelek cî heye. Esa jî Zebûra 23 xebera çara de lêkiriye. Padşa Davîd dibêje divê wekî nava siya geliyê mirinê de vim jî nartisim çimkî Xwedan min xwey dike. Wê derê jî Xwedan tev me ye. Xwişk û birayê şîrin. Em îro ku bin jî di nava çi çetinayê de min jî em gotî bar bikin wekî çavê Xwedan her tim ser me ye. Her deqe çavê Xwedan ser me ye û Xwedan me xwey dike. Xwedan nahêle wekî em sist bin bikevin û wekî emrê me de sistbûn pêş de tê. Ewa dest me ye, ewa em îznê didin wekî fikrê yê xirab zora me bibin. Lê hana wekî em pê xebera Xwedê ew çi fikir wekî tên wekî em gumana xwe didine ser Xwedan, gumana xwe didine ser xebera Xwedan, ew tiştana nikarin zora me bibin. Ça wekî nikaribû zora Davîd bibirana. Çimkî em dixwînin Zebûra 23 xebera çara de lêkiriye dibêje nava siya geliyê mirinê de jî ez bawer im wekî tu wirî tev min tu tê wir wira min xilas kî. Bira navê Xwedan bilind û pîroz be. Ez dixwazim ser şehadetkê bidim hana ez çûçik bûm koma sisiya çara yanê pênca hana ez rê diçûm min tirê timê yek pey min lez lez pey min tê wisa tirs nava dilê min de hebû û rokê bavê min tê dexistibû gote min go tu himasa çira ser stûyê xwe vedigerî pişt xwe divînî tenga dipey min jî go erê go lê nertise ewa tiştek jî tune ewa fikirê fikir tên wekî pey te merî tê lê tiştê sa tune ber tiştekî daneyne go wê derbas ve lê bawer bikin wekî me bona wira dua kir û Xwedan temiz kir şikir ve navê Xwedan re xwişk û birayê şîrin û em isa jî Meta serê 28 xebera bîstî de dixwînin dibêjin xebera Xwedê dibêje ez tevî we me heta xilaziya dinê şikir ve navê Xwedan re. Yêsaya serê 43 xebera pênca de jî lêkiriye dibêje Xwedan dibêje ez we re dibêjim wekî nertisin ez tevî we me. Bira navê Xwedan bilind û pîroz be. Xwişk û birayê şîrin hûn zanin wekî em nava kitêba pîroz de bona destekî dixwînin û ez dixwazim issa nektê we re bixwînim lê issa şehadetiyê bidim wekî baweriya me hê qewîn qedîm ve. Em zanin wekî Xwedan duhe îro û heta hetê yek e nehatiye guhastin. Ew gelek car çi çi wekî Xwedan berê kiriye wan tişta kare niha jî bike. Kare pê duayê me nexweşa qenc ke. Kare pê duayê me em bêjin em bona xwe dua bikin. Nava çetinayê de vin, nava xema de vin em dua bikin. Gumana xwe bidine ser Xwedê nertisin û Xwedanê me wan çetinaya dexe xwişk û birayê şîrin. Û em dixwînin Danêl serê pênca xebera pênca şeşa de lêkiriye wekî destek ser dîwêr divnîsî em zanin wê derê hana padşa tevî dewsgirtiyê xwe issa kêf kiribû û şabûn kiribû mala xwe de û ew ew zêrê wekî ji mala Xwedan anîbûn pê wan zêra ça padşa qedir dikir û şa dibû bona hebûka xwe û destek ser dîwêr nivîsî çi wekî Xwedan kifş kiribû emrê wî padşayî de. Û pera jî em bona wî destî dixwînin Mizgîniya Hovanê serê heyşta xebera sisiya heta yazda lêkiriye bona ew kulfeta wekî nava guna de girtibûn anîbûne cem Îsa wekî pê qanûna Mûsa gotî bidine ber kevira lê em dibînin wekî Îsa. Pê wî destî pê wan tiliya ser erdê divinîse û ew bendê wekî hatine divêjin wekî gotî pê qanûna Mûsa pêxember gotî ev kulfeta hatiye girtin gotî em bidine ber kevira lê Xudan ser erdê navê wana divinîse wekî bi rastî kê pê rabûye û kê ev hemû tişt çêkiriye û ev bendena gunê xwe divînin û yek yek dihêlin diçin û Xudan jî divêje divêje her edî guna nekî divêje wê kulfetê. Em vira divînin hezkirina hezkirina Xudan hindavê her kesî de. Çimkî Xudan nivîsara xwe de divêje ez nehatime bona bendê qenc, ez hatime bona bendê nexweş. Bi rastî em nava guna de bûn, nexweş bûn. Lê Xudan em xilas kirin, şikir ve navê wî re. Û bona wî destê jî xûşk û birayê şîrin em divînin wekî ew desta sa jî emrê me yê Xwedênasiyê de me pêş da dive. Ew desta jî nexweşiyê me qenc dike, birînê me qenc dike. Û em jî ça Zarok bi bawarî destê bavê xwe digire û zane wekî bavê wî yê bive cîkî rind, bawariya xwe dide ser bavê xwe heşk destê wî digire diçe, ez dixwazim wekî îro ez û tu jî xwişk û birayên minî şîrin em jî destê Xwedan bigirin û em bawer bikin wekî Xwedan me dive emrê heta hetayê çi wekî me re soz daye. Zanin Ewa keremeke mezin e. Bi rastî wekî em neferê xwe va, zarê xwe va, em şikirbûnê bidine navê Xwedê, pesnê navê Xwedê bidin û çimkî xaxa hêja ye xwişk û birayê şîrin. Ew hezkirin wekî nava dilê me de he bona hev. Ew hezkirin wekî Xwedan daniye nava dilê me bona xebera wî, wekî em xebera wî xwey kin. Çimkî xebera wî jî alîkariyê dide me wekî em nava hemû çetinaya de nişkêva sist nevin, lê em gumana xwe bidine ser Xudan. Em mij qet tiştekî nertisin. Roja îro diqeme fikir gele fikir bên. Zanin xwişk û birayê şîrin, yê xirav dina enena nake. Tenê Xudan dilê meriya enene dike, yê xirab nikare îzna wî tine dila enene ke. Lê gele car em difikirin, em dibêjin wey eva tişta ez fikirîm bona wir jî yê xirab bihîst yanê xêr yê xirab dît lê bi rastî Yê xirab dila enene nake xwişk û birayê şîrin, tenê Xwedan dila enene dike. Loma jî em gotî baweriya xwe dayne ser navê Xwedan. Wekî Xwedanê me me xwey dike, nava çi çetina davijim, nava çi cefê davim jî wekî gumana min Xwedan ve, çasa dîna min timê ezmana ve, Wekî ez bawer bikim wekî hemû dereca de jî ez sist im jî ya Xwedê me. Ez halê min ne aqay ruhanî xweş e lê ez dîsa ya Xwedê me çimkî min ew hevandiye çimkî min min ew xwestiye nava emrê xwe de ez tiştê mayî naxwazim ez Xwedan dixwazim emrê xwe de û nek tenê emrê xwe de nava emrê xwişk û bira de nava emrê neferê me de wekî çi çetinayî jî Pêşiya me heve wekî em zanibin wekî Xwedan xilaskar e û Xwedan Kurê xwe yê tayê tenê da Îsayê Nûranî, Îsa Mesîh, bona gunê me wekî em îro aza bin, em mij qet tiştekî nertisin, em nişkêva diqeme bêjne me wekî hûn gotî Emrê xwe de hûn gotî gelekî em bêjin çetinayê bikişînin yanê xêr diqewime esa jî zelûliyê bikişînin lê nava hemû tiştî de Xwedan şabûnê dide û Xwedan qewatê dide û Xwedan alîkariyê dike wekî miletê me dibêje Xwedê Gi deriya nagire, derîkî vekirî dihêle, kal û bavê me digotin. Rastî wekî Xwedê Timê alîkariyê dide wekî nava hemû çetinayê ew bendê gazî Xwedê dike. Xwedê alî dike nava çetinayê derdixe. Xwişk û birayê şîrin. Isa jî ez hîvî dikim wekî hûn jî gazî Xwedê kin. Wekî hûn jî rast e miletê me yî kurmanc, miletê me yî êzdî Îsa îza bar dikin ça pêxember nava miletê me geleka da heye wekî navê Îsa, navê Mûsa. Ça dihevînin ça pêxember, lê em rastî zanin wekî Îsa Kurê Xwedê ye, Îsa Mesîh ye, Îsayê Nûranî ye û Xudan Kurê xwe şand bona gunê me, wekî em pê xûna Kurê Xudan em nertisin ji qe tiştekî, em bawer bikin wekî ewî ku em hez kirin û nava mirinê em derxistin, nava guna em derxistin, xaxayê jî heta xilaziyê alîkariyê bide me û me bibe. Ez dixwazim cîkî bixûnim hema hêja hate fikra min û em dua bikin xwişk û birayê şîrin. Binêrin Pîlîpêtsîs ez ê vî ciyê ermenî bixûnim baş tercime kim. Pîlîpêtsîs serê yekê xebera şeşa lê kiriye. Yêv hastat hamozvatsêm siran Թե նա, որ ձեզանում սկսեց այս բարի գործը, կկատարի էլ մինչև Հիսուս Քրիստոսի օրը։ Dibêje Pavlos dibêje civîna Fîlîpê de dibêje ew ku wekî nava we de şixula qenc dest pê kir wê heta xilaziyê bike û wê we bibe padşatiya ezmana. Loma jî şik kir navê Xwedê re, xwişk û birayê şîrin. Heta hatina heta hatina Îsa Mesîh, ew ku wekî Xwedê nava me de dest pê kiriye, em ji guna derxistine, em hevandine, em jibartine, em hez kirine, em temiz kirine, Xwedan wî cureyê nivîşkan nahêle. Wê heta xilaziyê me bibe, tik tenê razîbûna me hebe. Heta xilaziyê me bibe û alîkariyê bide me wekî em ezmana de tevî Xwedanê xwe Îsa Mesîh heta hetê bin. Şikir ve navê wî re, xwişk û birayê şîrin. Ez dixwazim em dua bikin û gazî navê Xwedê kin. Herke nava dilê me de jî me îzin daye tirs hebûye, yanê naga tirs e, yanê xêr yê xirab fikra dide, em ji wan fikra dirtisin, lê em gumana xwe bidine ser Xwedan. Wekî Xwedan ji nava hemû çetinaya me derdixe. Bira navê wî bilind û pîroz be û em duayê xwe de jî bêjin Xwedan tu alîkariyê bide me. Amîn. Aleluya, aleluya, Îsûs can, şekir navê te re. Bavê me yê erd û ezmên, em ji te gelekî razî ne bona vê civînê Xwedan. Bira dua te ser civînê ev e, ser biratiya me ye Xwedan. Kê wekî cefa dikişîne bona vê civînê online. Wekî civîn bibin, wekî cimeta te bipê. Çimkî îro gelek gelek miletê me heye Xwedan. Yê wekî nikarin herne civîna lê malê xwe de dipên. Û wisa jî gelek temeşevanê me hene ij miletê me kurmanc Xwedan. Tu alîkariyê bide wan jî, tu qewatê bide wana Xwedan. Wekî nava hemû tiştî de gumana me ser xebera te ve Xwedan. Gumana me ser te ve. Nek tê em ij fikra birtisin. Çimkî rojê xilaziyê em dibînin yê xirab çi cureyî daye pey hemû kesî kê wekî te dihevîne û hemû tiştî dike wekî baweriya wan sist ke wana ji nava çetinayê de têke nava çetinayê. Lê em zanin Xwedanê erd û ezmên wekî tu timê tevî me yî, tu alîkariyê didî me, tu me nava çetinayê derdixî şikir ve navê te re Bavê ezmana û tu alîkariyê didî me temiz dikî û me hêja jî xwend ew şixula wekî te nava me de dest pê kiriye tê heta xilaziyê me bivî û hêjakî ew roja ku tê bê Xwedan em hêja bin bi ezmana tevî te rasthatina me heve şikir ve navê te re bira navê te bilind û pîroz be Xwedan. Issa jî ez hîvî te dikim bira dua te ser hemû xwişk û birayî heve kê wek îro îzin daye wekî yê xirab fikir anîne nava emrê wî û tirs ketiye nava wana bi navê Îsa Mesîh bira ew tirsa derkeve û here cehnimê. Alêlûya Hîsûs can şikir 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 navê te re. Bira dua te heve ser van xwişk û birayê min Xwedan. Seba hemû tiştî ez ji te razî me. Tu alîkariyê bide me wekî em tevî neferê xwe, tevî zarê xwe, em timê riya te de rast bin, amin bin wekî nava me de nek tê em bêne kifşê lê tu bêyî kifşê Xwedan. Şikir navê te re. Wekî bi rastî bêjin em zarê te ne Xwedan. Alêlûya şikir navê te re Xwedan. Isa jî seva merivtaya xwe dua dikim. Seva kuraptiya xwe, metê xwe, apê xwe, xalê xwe we kurapê xwe wekî ewana jî rastiyê zanibin, wekî çavê ruhê wan jî veve Xwedan. û xilasbûna ruhê wana hebe. Çimkî tu naxwazî mirina her yekî Xudan, tu dixwazî wekî gişt te qebûl kin û gişt xilas bin. Çimkî mirin ser vê dinê Xudan, emir wedelû ye û em ji xweliyê hatine çêkirin, ça te Adam û Hêwa çêkir û em jî bedena wan in. Ça em ji xwelî hatine çêkirin, ev qalbayê bibe xwelî. Lê te nava me de ruhê xwe daniye Xudan. Ruhê pîroz te kiriye nava me û te ruh kiriye nava me. Wekî ew ruhe rokê gotî ber dîwanê bisekine Xudan. Lê ew kê wekî ser vê dinê bona te cefa kişandine û te re qulix kirine Xudan, tê wana bivî ezmana heta hetê. Şikir ve navê te re. Seva hemû tiştî gelekî razî ne. Bav û Kur Ruhê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Amîn. Şikir. Zebûra 40. Bi sebrê min xwe daye bin siya Xudan, wî ser min de xaqoz kir û zariniya min wê bihîst. Ez ji çela wêran ji çim çima heriyê derxistim. Nigê min daniye li ser qeyê û gavê min qayîm qedîn kir. Strana nû kire devê min, pesindariya Xwedê me. Gelekî bibînin û bitirsin, xwe bidine bin siya Xudan. Xwezil li wî merivî ku xwe dide bin siya Xudan û dîna xwe nade kubara û yê xwe derewiyê girtine. Gelek in keremetê te ye ku te kirine, ya Xudan Xwedê min, û fikrê te ye li ser me, kesek mîna te tune. Min salix kir û wan re bigota lê bêhesab in. Qurban û diyarî te begem nekir, te guhê min vekir temam şewat û diyariya ji ber gunava te nexwast. Hingê min got, Vaye ez têm. Kaxaza kitêbê de bona min nivîsar e. Ez dixwazim emrê te biqetînim, ya Xudan. Û vaye hînkirina te dilê min de ye. Min nava mixilqetê de rastî hîn kir. Min lêvê xwe neda ser hev, ya Xudan tu zanî. Min rastiya te dilê xwe de veneşart. Aminiya te û xilaskirina te min salix kir. Û rem û rastiya te min ji mixilqetê veneşart. Dilşewatiya xwe, ya Xudan ji min dûr nexe. Bira rem û rastiya te herga min xwey bike. Çimkî bêhesab xirabiya dora min girt, neheqiyêt min xwe min re gihand, ez nikarim wan bibim. Ji porên serê min zeftir in, dil jî min va nemaye. Ya Xudan, bike rizqet ku min xilas kî, ya Xudan, zû bike hewara min were. Bira şermî bin û hev re tevayî bibine rober, yê ku pey min ketine û mirina min dixwazin. De bira vegerin û şermî bin yê ku xirabiya min dixwazin. Bira şermiya xwe de ew inda bin yê ku min re hûy hûy dibêjin. Her kesê te digere bira pê te gul de û şa be. Û yê xilaskirina te hez dikin her gav bêjin, Xudan mezin e. Ez ê ku hêsîr û belengaz im, lê belê bona min Xudan xemê dike. Alîkar û xilaskirê min tu yî, Xwedêyê min derengî neke. И во мраке ходить, и не видеть Христа. Отпустите меня, отпустите скорей, я увидеть хочу Иисуса Христа. Отпустите меня, отпустите скорей, я увидеть хочу Иисуса Христа. Я увидеть хочу Иисуса Христа. Edlayê xwişk birayê me, şikir navê Xudan re bira navê Xudan bimbarek û pîroz be. Wekî Xwedê xebera xwe me re jî veşartî nehişt. Xwedê mizginî hemû mileta re bela kir, isa jî ew mizginî îro hat me re jî hate dayînê, miletê me re jî hate dayînê xwişk birano. Wekî rem û kerema Xudan miletê me jî bibe, rem û kerema Xudan me jî bibe xwişk birano, rihê çavê me jî vebe wekî em Xwedê yê rast nas bikin. Ber navê wî Xwedê yê rast, ber navê Îsayê Nisretê em tabin gazê navê wî kin, wî dilê xwe de qebûl kin, pesnê wî bidin, şikir be navê wî re û Xwedêkî herî zor e, Xwedêkî herî pîroz e, Xwedêkî herî mezin e xwişk birano. Xwedênasî ew bextewarîke mezin e. Xwezlam û wî bendeyî wekî bihariya xwe navê Xudan dîne, xwezlam û wî bendeyî wekî dilê xwe de Xwedê qebûl kiriye, wekî ber navê wî ta dibe, gazê navê wî dike û gumana xwe daye ser navê wî yê herî zorîn, herî pîroz, navê Xudanê me Îsayê Nisretê bimbarek û pîroz be. Ez dixwazim xwişk birano wekî ew nav, Navê Îsa bê têkeve dilê we hemû ya têkeve hemû malê, her mal, her bendek, her zimanek îqrar ke, pesnê wî bide, ber navê wî tabe, bi wî guman ve xwişk birano. Şikir navê Xwedan re. Bira dewa dirozgê Îsayê Nisretê ser we hemû ya ve. Xwişk birayê delal, gudarê hêja, wekî îro gudariya xwe xebera Xwedê dikin. Wekî Xwedê îro derê dilê we jî xistiye. We derê dilê xwe bona Îsayê Nisretê vekiriye, ew ronaya wî hejmekarî hatiye nava emrê we de, şikir be navê Xudan. Miletê me de bir gilîkî vî cûre ye, divê Xudanê mala we kê ye? Îro xwişk birano. Şikir navê Xwedê re wekî Xwedê û mecal daye wekî em dibêjin Îsa tu yî Xwedanê me, Xwedanê mala me, Xwedanê dilê me, Xwedanê fikrê me, Xwedanê emrê me. Emrê me destê te de ye. Em ber navê wî ta dibin, wî dihevînin. Ew Xwedêyê ezmana de wekî erd û ezman efirand, wekî her tişt bi destê wî ye, pê wî pê rem û kerema wî ye. Çi heye pê wî ye, bê wî tu tiştek tune ser vê dinê xwişk birano, şikir navê wî re. Em razî ne ji Xwedan. Wekî Xwedê îro tevî me ye jî, derê dilê me jî xistiye, biharî kiriye nava dilê me jî, xwişk birano em dilê xwe de wî bar dikin, qebûl dikin, ber navê wî ta dibin, dewa dirozgê xwe dîne ber wî, şikir be navê Xwedanê me Îsa Mesî re. Bira navê wî bimbarek û pîroz be. Xwişk birano ez dixwazim îro şehdatîkî bidim, bira navê Xwedan pîroz be. Wekî Xwedê emrê min da ew şehdatî bîye. Îro ez dixwazim bi vê onlaynê gilîkim wê şehdetiya xwe Gudarê hêja re bira xebera Xwedê ye û keremeta Xwedê bibên seba navê Xwedan wekî bimbarek û pîroz be xwişk biran û gumana me ew e çi cêribandin jî emrê me de heve çi çetinayî jî îro emrê me de heve xwişka min birayê min wekî îro tu çetinaya de yî îro pirsê te hene îro. Gelek çetinayî hene emrê te de, riya te de, mala te de. Lê gumana xwe bide ser Xwedê, Xwedê amin e, Xwedê rast e, Xwedê şola xwe de, riya xwe de şaş nabe. Çi wekî Xwedê dike hemû tişt rast e. Em bêjin Xwedan, bira xwestina te be, bira qirara te be, ça tu hez dikî, ça te dixwazî, bira xwestina te be. Wext heye wê dema wekî Xwedê meriya dicêrbîne, xwişk-biran û çetin e, meriya têşîne, meriya xweş nayê, lê axiriya wê yekê xêr e. Bira navê Xwedan bimbarek û pîroz be. Xwişk-birano, nivîsar Îbranî serê donzdeh. Xebera şeşa de dibêje, Lawê min, şîreta Xudan pişt guhê xwe ve nevêje û ne jî gava ew li te hiltê, li ber xwe keve. Çimkî Xudan kê hez dike, wî şîret dike û kîjanî ça law Qebûl dike, ceza dike. Hûn şîretê teyax kin. Çimkî Xwedê tevî we radibe rûdinê ça tevî zarê xwe. Awa kîjan zar e ku bav wî şîret neke. Lê heger hûn neyne şîretkirinê ça hemû zar têne şîretkirinê ku isa ye hûn ne zarê helal in lê yê ji zinêkariyê ne. Şikir navê Xudan re em ha dinêrin wekî Xudan xwişk-birano zarê xwe şîret dike. Zarê xwe yê helal şîret dike. Çima şîret dike xwişk-birano? Xudan wê şîreta de riya me rast dike. Xudan wan şîreta de temiya dide me, riya me rast dike wekî em riya Xudan şaş nebin, ji Xwedê dûr nekevin. Nava gunê vê dinyayê de inda nebin xwişk-birano, lê hileqetiya me tevî Xudan hebe, hileqetiya me tevî ruhê wî hebe, tevî xebera wî hebe. Wekî em xebera wî emrê xwe de pêk bînin, pê xebera wî bijîn. Ça ewî hat bona bavê xwe, bona riya ezmana da danasînkirinê, pê şixulê xwe da kifşkirinê, em jî isa xwedênasiya xwe pê şixulê xwe, pê emrê xwe bidine kifşkirinê xwişk-birano. Wekî Xwedê şîrin e, Xwedê pîroz e, hezkirina Xwedê mezin e. Bira rem û kerema Xwedê emrê me hemûya dabe şikir navê wî re be, bira navê wî bimbarek û pîroz be. Xwişk birano, şehadetiya min vî cureyê ye. Vir çend sal pêş de ew tîva barkekî derewîne gotinê tîva 2000 niha bû em Nîjnî Novgorod de bûn. Birak rabû şehadetî da wekî mala wî de çêribandin bûye ew bira ûris bû û dewa kiribû wê dewayê de Xwedê tevî wî xeber dabû gotibû wekî Пройду по народу своему, войду каждый дом и буду каждого испытывать. Ez ê nava cimeta xwe de bigerim tê ke me hemû malê û hemûya biceribînim. Xwişk-birano gava ew hingê ew xeber got, Hisa xeşûş kete dilê min, ça tirs dikeve dilê min. Min hingê wira got, min got Xudan, ez ne hazir im, ez naxwazim wekî tu min biceribînî, ez naxwazim wekî tu mala min biceribînî. Herke tu dikarî tu ser min re derbas be. Bira û ceribandin mala min de tune be, min neceribîne. Lê xwişk-biran wisa salek didu kete ortê tîba 2011 keçika min navê wî Guharîk hingê 19 salî bû, nişkê ve nexweş ket, balîtsê de paldayî bû, derzî lêdabûn ew derzî gotî vêneyê de lêdana lê ew derzî vinotirî mîşişnê lêdabûn. Gotî zar bibiye hingê sava zarê ne balîçê da bi xwişk-birano. Bê me ne du hala bû. Û ew derman wisa mabû bela nebibû ça divê wisa mabû û ew derman wisa bibû wekî em bêjin pey wê yekê re heda kete ortê wekî dest pê kir dikuliya. Me pirs kir guharîk çima tu dikulî qîza min çi biye? Got Têşe nigê min isa herekî gilî got yekî got qe me bayê zarê ye zar bibe pey wê yekê re wê derbas be lê xweş birano zar bû pey bûyîna zarê re hê dest pê kir êşiya nigê wê dikuliya me bire ser. Bijîşka bire nexweşxanê dox dira, dox dira lê nêrî stûgêl kirin, gotin wekî nexweşiya wê ne baş e, sarkoma kastiyayê sînkis ew req hestiyaye xwişk bira no dest wê derzê çend wê pêş dihat. Salekî sala wextekî em wisa hema sa çetinaya de bûn, balîça de bûn, nexweşxana de bûn, ber destê dox dirabûn, xîmyaterapiya derbas bû, xwişk-biran û çetinayê îsa wî cureyê gelek çetin bû xîmya wekî derbas dibû. Zaf çetin wê xîmyayê dikişand xwişk-biran û Gela wext tavê xwe nedanî. Rokî sabûyekî balîçe dabû ez çûme cem got papa min bibe mal ez tavê xwe naynim min got qîza min îro xîmya kutasiyê ye evê jî hilde sibê em ê te bibine mal. Got min giriya got min bibe mal ez te yax nakim tavê xwe naynim. Lê dox dira got gotî bimîne yekî wê xîmyayê jî bidin isa min lavaya pê kir min got bimîne. Dengê xwe nekir lê êdî wextê ez paşê hiştim hatim ez heta hatime mal min dît wekî xaxa êdî mal de ye. Têlê meyriya xistibû meyriyê me hatibûn pê oftê anîbûne mal. Ez ketime mal çav min ket papa tu ser min hêrs nakevî min got na qîza min çi ser te hêrs kevim te qenc kiriye tu hatî. Û pey wira re ew xîmya wekî wedê xîmyayê doza wê derbas bû xwişk birano wisa bû wekî dî mêtastaz cem wê dan wisa qolayî bû bê mene navkê jêrê dî sist bûbû nikaribû rê biçiya kete cînivîna weka sê meha wisa cînivîna da ma. Min dawa dikir gazê xadê dikir min lavaya xadê dikir min digot herke emir te lazim e xudan Ew cihale zar re emrê wî teze dest pê dibe dewsa emrê wî emrê min hilde. Min dewsa wî hilde herke emr te lazim e. Lê xwişk birano min ew gotina min bû şêwra min bû lê şêwra xwedan curekî mayîn bû xwedê şêwra xwe curekî dinê kiribû. Lê min dawa dikir min gumana xwe xwedê nedibirî lê rokî birakî min re got ku wekî dawa kirine xwedê gotiye wekî ez ê hildim û xwedê roj jî gotibû mehe roj jî gotibû wekî kîjan rojê kîjan mehê wekî wê hilde. Lê min dîsa gumana xwe hinda nedikir min dîsa dawa dikir min car hebû digot xudan ez tiştekî isa te naxwazim wekî ji qewata te dere. Tu dikarî miriya qenc kî, dikarî miriya sax kî, dikarî nexweşa qenc kî. Te miriyê çar roja sax kir. Xudan, tu herî zor î, herî qewat î, herî zane yî, herî rem î. Tiştekî çetin te destê te tune. Ez çi ji te dixwazim, ez zanim wekî ew tişt cem te heye. Tu yî emir, tu yî qiyemet î, tu dikarî lê qenc kî. Lê xwişk birano şêwra Xudan curekî dinê bû, Xwedê em diceribandin. Wan ceribandina de xwişk birano wekî sihat e, em bêjin mala me, serê me. Pêşiya wê ceribandinê min Xwedê nasî curekî dinê fehm dikir, curekî dinê nas dikir. Lê Xwedê wê yekê de isa em kihastin, fikrê me, dilê me, emrê me, mala me isa kihastin wekî ber me. Pê wê yekê Xwedê vedikir wekî Xwedênasî çi ye. Çimkî em pê wan dewa dirozga, wan çêribandin û çetinaya de em hê nêzîkê Xwedê dibûn û rehma Xwedê, şîrnaya Xwedê, hezkirina Xwedê me nava xwe de didît, xwişk-piran û emrê xwe de didît. Nek tenê Xwedê pê wê yekê em gihastin, neferê me gihastin xwişk-piran û Xwedê pê wê yekê gelek vira cimet. Fikrê wan gihast, dilê wan gihast, gelek wê momendê tobe jî kirin, hatine riya Xwedê, neferê mala wan mala xezûrê wekî tobe kirin, mêrê wê, xwesiya wê, jinkiya wê ew ê momendê wana jî tobe kir, îro şikir navê Xwedan re mala Xwedê dane antamê civînê ne. Xwişk birano ji re wextê Çetinayî dikişand prîstûpê wê hebûn, bijîşk derman nivîsîbû morfîn wekî derzîkin ber êşê tavê xwe bîne çimkî êşa wî gelekî giran bû ew dermanê mayîn alekarî nedidanê de. Lê me ew derman anî xaxa got ku ez evî dermanî xwe naxim got xwedêyê min heye Xudanê min em ê gazî navê wî kin, wan êşa da Xudanê qewatê bide min wekî ez tavê xwe bînim, ez lê van derziya xwe nexim, bihariya wî isa hebû wekî pê Xwedê wê wan çêribandina re derbas be. Wextê pirîstûpê wî digirtin, xwişk-birano wî çaxî. Birê me, xwişkê me, tevî me şev diman mala me de heta sibê zû wekî em dewa di rozga de bin. Me gazî xadê dikir wan gava pirîstûk dibûn û wisa dibû wekî ew êşa wê lê berdida. Edlayî dihate ser wê, xaxaxvêl dibû, wisa dibû wekî radiza paşê carken wekî êşa wê teze dibû carken me dewa dikir lê ewê ew derzî xwe nexistin. Bijîşk digo wekî nexweşê vî cureyê heşê xwe inda dikin, nexweşê vî cureyê paşê xwe inda dikin lê heta deqa kutasiyê jî heşê wî cuda bû, heta deqa kutasiyê jî Heşê fikra wî cida bû tiştekî şaş nedikir xwişk birano bira navê Xudan pîroz be. Lê xwişk birano min dewa dikir me lavaya dikir wekî Xwedê wî qenc ke lê Xwedê şêwra wî başqe bû. Derbekî sa bû wekî Xwedê gotibû me got Xwedê em lê hez dikin bira min Xwedê gotibû pê zarê birakî wekî ez hê gelekî lê hez dikim. Huş birano, rastî jî hezkirina Xwedê isa dilê wê de hebû, isa Xwedê hez dikir. Ewê wekî çi perê zara xwe distend, belayê xwişka dikir, belayê bira dikir, kincê wê wekî çi hebûn, solê wê hebûn, dida bira, dida xwişka, qencî dikir. Bihîstibû xwişkek gotiye operatsî bikin, pere lazim e. Perê wî hebû anê û perê xwe kir şand sava wê xwişkê wekî apê ratsî bikin. Cîkê îsa bû wekî em çûne civatekî Saratovê xwişkeka ûris got krîdîta min heye nikarim krîdîta xwe mûçil kim. Cêva wê de 3000 mon pere hebû. Hat got em papa ez dixwazim ewî sê hezarî bime ewê xwişkê min got qîza min 1500 mantî xwe ra li de 1500 bide xwişkê. Erê got erê lê paşê çû ew 3000 jî derxistibû dabû xwişkê. Wî coreyê Xwedê hez dikir xwişk birano. Wî coreyê şîrnaya Xwedê nav wê de hebû. Bihariya wê gelekî qeyûm bû. Wext hebû min ha bihariya wê didît min ha Ça havêjî pê dikir, dil havêjî dikir xwişk birano, wekî çiqasî bayariya wê qeyîm e. Navê Xwedan pîroz be xwişk birano. Xwedê se em çêribandin wê yekê de û min pey wê yekê re min digot wekî Xwedênasiya min do î poslê em bêjin heta nexweşiya wê heta pey nexweşiya wê re min digot Xwedênasiya min hingê ew ne xwedênasî bûye. Niga ez fehm dikim xwedênasî çi ye. Rast e xwişk birano niga jî em hewce ne gele tişt hîn vin. Hewcê gele tişt in wekî hîn vin, gele tişt jî hîn dibin. Lê Xwedê ew yek kir, min digot Xwedan tu derê min nexe neyê mala min lê Xwedê ew yek kir derê min xist wekî me nêzîkê xwe xe. Nêzîkî wî bin ku eke em wî nas bikin, kile qetiya me tevî wî hebe. Şikir navê Xudan re xwişk birayê min, sava wî rem û kerema xwe ez dim Xudan wekî te derê mala min nexista û çêribandin nehata mala min wekî sane ez ne zara te yê helal bûm, em ne zarê te yê helal bûn. Lê îro eke em zarê te yê helal in tu me dicêribînî. Xwişka min, birayê min diqeme îro tu çêribandinê dayî. Ber xwe nekeve, nebêje Xwedê çima min dicêribîne. Xwedê zarê xwe dicêribîne, yê para xwe dicêribîne. Kîjan kifş kiriye wekî gotî para wî bin, kîjan gotî bibe cem xwe, kîjan bibe padşatiya xwe, wana baqij dike, wana cêribandinê de, wana agira de temiz dike, nûyî jiyîn dike xwişk birano. Navê Xwedan pîroz be, Xwedan tiştê şaş nake, Xwedê çi jî dike, kirina Xwedê rast e, bihariya xwe Xwedê bînin, heşk xwe pêşa Xwedê ve bigirin, pesnê wî bidin, bira qirara Xwedê emrê me de bê serî, şikir navê Xwedan re be. Rast e min hingê digotin neyê mala min derê min nexe lê peyra min got Xwedan razî me wekî tu kêleka min re isa derbaz nebûyî. Xwişk birana hûn diqe min niga bêjin ev bira çi xeber dide Xwedê zara wî hilda lê qetan bir ew divê ez şame wekî Xwedê derê mala min xist erê xwişka min birayê min ez şame Xwedê wekî hingê derê mala me xist çimkî mala me hate gihastinê Xwedê nasiya me hate gihastinê ez bar dikim wekî zara min îro Cem Xwedê ye, padşatiya Xwedê ye. Xwedê ew bire cem xwe, Xwedê ew xilas kir. Bir, para Xwedê ye xwişk birano. Em dawa dikin em din bira para me tev para Xwedê be. Para wê tev para Xwedê ye. Îro diqe me gelek merî we jî Xwedê hildabin xwişk birano. Hûn hezîniyê de ne, hûn çetinayê dikişînin, ceribandinê de. Lê şikiriyê bidine Xwedê wekî ew meriyê we û harazatê we wekî Xwedê hildaye, ewana çem Xwedê ne, para wan tev para Xwedê ye. Bê ew roj wekî em ê herin padşahiya Xwedê hevdu bibînin xwişk-birano. Em ji hev heta hetayê ne qetiyane, hev qetandina me wedelû ye. Bira navê Xudan bimbarek û pîroz be xwişk-birano. Lê êsa wan ceribandina da sabû xwişk-birano wekî hat ew roj, ew wede, wekî Xwedê ew hilda, Xwedê hilda xwişk-birano. Xwedê hilda bire çem xwe û wextê ew roja gotî hilda xwişk birano ez çûbûm min dox diranî dox dir lê nihêrî wekî paşê min bir peya kir ez heta hatim gotim hema sa pirsa min dikir ew deqa ez hatime wira xwişkeka me hebû kêlekê rûniştî neferê me bû ne ez bûm ez gava hatim ew ê texmîn kir ez hatim erê hingê idî Sa bîna xwe kûr hilkişand û Xwedê ew bir, sê cara bîna xwe hilkişand kûr Xwedê bir, ew xwişka me cem e rûniştî bû, ew ê Xwedê nîşan nîşanê wê kiribû çawa kir ronayî ew sênyaka me ronayî tijî bibû xwişk birano neferê me jî hat digo hurî melekê Xwedê peya bibûn perrê xwe çaxê dihejandin bînanê ça xişiniya zêr biwere asa xişiniya zêr dihat. Ewî coreyê xwişkbiran û Xwedê hat hilda bire cem xwe. Lê wê yekê de em ser Xwedê du dilî nebûn. Wê yekê de em ji Xwedê dûr neketin. Wê yekê de me me hê Xwedê hez kir. Hê Şîrnaya Xwedê kete dilê me û ez dixwazim ew şîrnayî û hezkirina Xwedê têkeve dilê we jî, têkeve mala we jî, emrê we jî. Xwedê we gişta isa naceribîne, çawa kî em bêjin îro ez hatime ceribandinê, mala min hatiye ceribandin. Herekî curekî diceribîne xwişk û birayê min. Lê Bira navê Xwedan pîroz be. Xwedê zane çi dike xwişka min, birayê min. Xwedê tevî me ye, Xwedê me nahêle. Û kutasiyê jî ez dixwazim xwişk birano vira bixûnim wekî ew momên de wekî êdî xaxa rojê kutasiyê çetin xeber dida em mala me de top bibûn me Çivat dikir, gote min got papa ez jî dixwazim dawa bikim lê min re çetin e nikarim dawa bikim. Got kaxaz û kirîçekî bide min ez dixwazim dawê xwe ser kaxaz kirîçê lêkim wekî Xwedê bibîne. Xwedê re dawê xwe ser kaxaz û kirîçê pê kaxazê pê kirîçê ser kaxazê lêkim. Me anî têdrakek tev kirîçê dayê de xwişkbirano ew ê ser Wê têdrakê dawayê xwe yê kutasiyê Xwedê re nivîsî ez dixwazim bixûnim ew cî û riskî lêkiriye xwişk-birano ez ê bixeftim bixûnim û êzdikî tercme kim. Vî cureyê lêkiriye. Господи, прости меня за всё. Я люблю тебя и благодарю за всё. Бог мой, если я долго буду страдать, лучше в одну ночь пошли ангелы, чтобы меня забрали к себе. Но если можешь, исцели меня и не дай мне много страдать, потому что я устала. Все меня любят и ухаживают за мной, но это ли мне нужен? Никто не может дать мне то, что я прошу у тебя. Пожалуйста, только не медли, умоляю тебя. Хотя я увидела столько страданий, и ты со мной страдаешь, но мне всегда было хорошо, потому что ты со мной, Бог мой. Порой я не знаю, как молиться, чтобы ты отозвался на мою молитву. Пожалуйста, отзовись и исполни мою просьбу. Мой великий Бог, который слышит и не оставляет меня никогда. За все тебе благодарю. Слава тебе, слава за то, что избрал меня, за то, что ты мой Бог, а я твоя дитя. Амин. Şükür navê Xudan re. Xwişk birayê me, navê Xwedan bimbarek û pîroz be. Wade hindeke bona wê yekê xwişk biran û pêtixmîna min gijî û riskî zanin. Vira lêkirê ev dawê wê kutasiyê wekî dawa dikir, gazê xadê dikir xwişk birano û ew dawa wê ye kutasiyê ye. Avî coreyî xwişk birano bihariya wê, wê cêribandinê de ew ê gumana xwe xadê nedibirî, wê cêribandinê de digot ez razî me ji te wekî tu te ez jibartime wekî tu bavê min î ez jî qîza te me. Navê Xwedan bimbarek û pîroz be xwişk birano. Digot tu tevî min î, tu min nahêlî, herket karî min qenc ke. Lê wekî min qenc nakî zûtirekî hûrî melekê xwe bişîne bira bê min bibine cem te. Ji xwe nedirtisiya ji wê yekê wekî gotî biçe cem Xwedê. Bira navê Xwedan bimbarek û pîroz be, rem û kerema Xwedê tevî we be, bira qewata Xwedê tevî we be, her ku hûn îro cêribandinê de ne, çetinayê de ne, xwişk-biran û gumana xwe Xwedê nebirin, Xwedêyê me, Şîrin e Xwedêyê me, rem e Xwedêyê me tevî me hemû ye, tevî we ye, qewat dike we, we rêberî dike. Tengasiya xwe de hûn ê gazî navê wî bikin, ew ê bê hewara we. Ew ê temî hûrî melekê xwe bike wekî riya we de tevî we be, we hilgirine ser destê xwe wekî nigê we kevira nekeve. Şikir be navê Xwedan re xwişk biran û dewa û dirozgê Xwedê tevî we be. Navê Xwedan bimbarek û pîroz be. Xwişk û birayê min em dewa bikin pê vê yekê xwişk birano heta careka dinê bira Xwedan tevî we be navê Xwedan bimbarek û pîroz be em bêne ber Xwedan ta bin dewa bikin. Aleluya Xwedanê min î şîrin şikir navê te re be Rebê alemê Sava rem û kerema te ku tu hindavî me de didî kifşkirinê ya Rebî tê wede wekî tu cêribandinê îzin didî bê pêşiya me ça te îzin da hat pêşiya îve kurmexarî Xudanê min î şîrin Bavê min î ezmana tu me jî dicêribînî wekî me baqijkî me temizkî Xudan me aminkî Xudan Xadê min Îsa wekî tiştê wekî nav me de hene kêrî te nayê te ne lazim e sa jî kêrî me nayê me ne lazim e Xudan tu ji wan tişta me baqij dikî me hîn dikî me rêberî dikî wekî em şîrneya te de hezkirina te de xebera te de Xudan gavê xwe bavêjin ji riya te şaş nebin reca dikim Xudan îro belkî gelek xwişk û bira hene cêribandina de ne çetinayê de ne tengasiyê de ne tu bêy hewara wan tu rem û kerema xwe bikî Xudan Xadê min Dest bavêje wan jî Xudan wan qewat ke ser kursiya dilê wan ve Xudan mû ber ke rêberî ke Xudanê min î şîrin baqij ke temiz ke bira şîrnaya te hezkirina te Xudan bê ser dilê hemûya fikrê hemûya de be Xudan pê te rêberî vi navê te bimbarek û pîroz be Xudan Xadê min bîne bîra xwe hemûyê wekî îro tengasiya û cêribandina de ne Xudanê min î şîrin Bavê min î ezmana şikir navê te re Xudan Xadê min razî me ji te xweyê min î şîrin Isa jî ez reca dikim Xudanê min î şîrin Ew saldatê wekî îro dîrka dane Ew ê wekî îro kêrî ketine Ew ê îro birîndar in Xudan erê îro wekî Xudan inda bûne Bavê min î ezmana tu sava wan jî rema xwe bikî Tu bê hewara wan jî Xudanê min î şîrin Îsa Dergêkî qencê sava wan vekî Xudan Xadê min Îsa bê hewara Ermenistanê Xudanê min î şîrin wekî ew jî îro cêribandineka mezin dane tu wî miletî xweyîkî Xudan Xadê min bê hewara wan jî wan mûber ke rêberî ke Xudanê min bira dewa û dirozgê te ser sêwiya jinebiya be xwişk birayê me Xwişk Xadê min şikir navê te bavê min î ezmana razî ne ji te ji rema te ji kerema te Mubarke rêberîke hemûya bi navê Bav, Kur, Rihê Pîroz. Alêluya. Amîn. Şikir navê te Xudan. Xudan hat min ez rabûm ser xwe min berê xwe da wî ciyê herî pîroz. Dengê Xudan hat min ez rabûm ser xwe min berê xwe da wî ciyê herî pîroz. Çiyayê Siyonê tev bûye agir ez dişewitim bi agirê ruhê pîroz. Çiyayê Siyonê tev bûye agir ez dişewitim bi agirê ruhê pîroz. Dengê Xudan tev digere li ser avane Dike xum û xumîn çi qasê zar e Dengê Xudan şêrîn çi haşmetkar e Ez bûme heyrana wî Ez bûme heyrana wî. Dengê Xudan tev digere li ser avane Dike xum û xumî çi qasê zar e Dengê Xudan şêrîn çi haşmetkar e Ez bûme heyrana wî Ez bûme heyrana wî. Werin hemû gelno bi dilekî paqij Em berê xwe bidin ciyê herî pîroz Werin hemû gelno bi dilekî paqij Em berê xwe bidin ciyê herî pîroz Perestgeha Xudan bûye canê me Em dişewitin bi agirê ruhê pîroz. Perestgeha Xudan bûye dilê me Em dişewitin bi agirê ruhê pîroz. Dengê Xudan wekî birûskê davêje Erd û ezman bi dengê wê dihêje Dengê Xudan xezalan dide zayîn Em jê re diperizin Em jê re diperizin Dengê Xudan wekî birûskê davêje Erd û ezman bi dengê wê dihêje Dengê Xudan xezalan dide zayîn Em jê re diperizin Em jê re diperizin. Ji te vaz nêzîk dibim Dinya bi rengek din dibe Her gav ji te vaz nêzîk dibim Dinya bi min pir xweş dibe Her bû ji te vaz nêzîk dibim Dinya bi rengek din dibe Her gav ji te vaz nêzîk dibim Dinya bi min pir xweş dibe. Êş û elem winda dibin Hemû kulîn derman dibin Dilê mirîn û jîn dibe Her goş te vaz nêzîk dibe. Êş û elem winda dibin Hemû kulîn derman dibin Dilê mirîn û jîn dibe Her goş te vaz nêzîk dibe. Her goş te vaz nêzîk dibim Nirînê min xuya dibin Her gav ji te vaz nêzîk dibim Bi çavên te ez dibînim Her goş te vaz nêzîk dibim Nirînê min xuya dibin Her gav ji te vaz nêzîk dibim Bi çavên te ez dibînim. Hêviyê min mezin dibin Rojên çûnî giş bîr dibin Sînorên dil fere dibin Her goş te vaz nêzîk dibin Hêviyê min mezin dibin Rojên çûnî giş bîr dibin Sînorên dil fere dibin Her goş te vaz nêzîk dibin. Gelê xwişk û birayê delal edlayî we hemûya re bo navê mecalê bo navê tovbûna me îro yekî em ber ekranê xwe ber civînê ne xeberê xwedî têne danesînkirinê bona me hemûya îro xwedan dixwaze wekî bi dil em îro van gotina bibên. Ez dixwazim wekî îro tevî we nevî bim çi xwedan kiriye dilê min de Ev xeberana karê dine me wê hingê kengê merî dixwaze bibê. Ez dixwazim pêşiya destpêbûna xeberdana xwe gelê xwişk û birano. Em îro guhê xwe bine bihîstandinê. Merivek hebû deftera Lûqa de nivîsare merivekî xercgir hebû navê wî Zaxarya. Navê wî ya Zakîos. Zakîo Merivekî xercgir bû. Em gijî zanin wekî ew çi merî bû, xebata wî çi bû. Xwe xwe xercgir bû. Lê carekê ewî kire dilê xwe de, fikra xwe de got, dilê xwe de got, xwe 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 re got, wekî ez gerekî Îsa bivînim. Ewî ew tişt şêwirî. Dereqa Îsa da bihîstibû û zanibû gelekî Îsa bê kîjan kûçê ve derbas be û ku dihere. Kireke dikeve dilê xwe de û xwe xwe re got ez dixwazim wî cihî bixwînim çika çi dibêje. Deftera Lûqa serê 19 xebera ewlin de wiha dibêje. Îsa Erîheyê re derbas dibû. Merivekî dewletî hebû serwêrê xercgiran navê wî Zaxayo. Ewî dixwast ku Îsa bidîta. Ka ew kî ye? Lê dest eleletê nikaribû bidîta çimkî bejnê de kin bû. Ew pêş de bezî rabû ser dareke hêjîrê, hêjîrê estirîn, wekî Îsa bivîne, çimkî ew ê hema li wir re derbas bûya. Û çaxê Îsa hate wî cî, li jor nihêrî û gote wî, Zaxayo, zû bike ji wir were xwarê çimkî ez gerekê îro mêvanê te bim. Min çima ev ciya xwend? Kengê em dixwînin vira binêrin çi dibêje, Ewî dixwast ku Îsa bidîta ku ew kî ye. Gotina min ser vê fikirê ye, em îro giş malê xwe de ne. Nago em ber van ekranê xwe û pê înternetê civînê divînin xeberê Xwedê têne danesînkirinê. Rojê axiriyê ne, xeberê Xwedê tê şirovekirinê. Nago ez dixwazim wekî em îro her kes pirsê bide xwe û em xwe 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 re bêjin. Ez îro çi dilî hatime ber van gotina wekî bibê. Bona Zaxayo dibêje ewî dixwast. Îro gelekî lazim e wekî dilê min bixwaze, wekî ez rûnêm ber vê civînê û ber vê xeberê, ber van gotina û bibêm hetanî xilaziyê çika îro gotina Xwedan min re çi ye. Xebera Xwedê tê danesînkirinê bona hemû ya. Xwezilî ye ew meriv kê wekî dixwaze bibê van gotina, kê guhê xwe dide bihîstandinê. Kengî em dixwînin deftera eyantiyê, Îsa gelek ciya divêje wekî guhê kê bihîstandinê heye bira bibê. Defterê mizgînî de jî nivîsarin bona wan xeberina Îsa divêje guhê kê bihîstandinê heye bira bibê. Deftera pîroz îro me hîn dike wekî îro guhê me bira bona bihîstandinê hebe wekî em bikaribin xeberê Xwedê bibên. Wekî îro guhê te hî bihîstandinê tune, guhê min î bihîstandinê tune, xeber nikare karê bide te, gotina Xwedê nikare karê bide te. Îsa nayê gazî te nake, nabêje te ez îro bime mala te bime dilê te. Yekî tu bixwazî. Kengê tu bixwazî yekî tu zehmetê bidî xwe. Zehmetê bidî xwe rabî ser darê. Rast e dara stirînê ye, meyde dêşîne jî, destê xwe datinî cîkî qul jî dike, lê tu gerekî zehmetê bidî xwe. Çimkî dixwazî Îsa bivînî. Îsa dî di dilê Zaxayo, wekî Zaxayê rabiye ser darê fikra wî ya tiştek bû. Wekî Îsa bivîne, kiribû dilê xwe de wekî Îsa bivîne. Gelî xwişk û birayê delal. Ez şikiriyê dime Xwedan, wekî her tim û her wext Xwedan xeberê pîroz digîne guhê me her yekê û dişîne bona me hemûya. Zaxoyo ew cefa da xwe û çû wî cihî kîjan kûçê re kîjan derê re wekî derekî derbas bûya Îsa rabû çû wê derê. Rabû ser dara hêjîrê estirû. Cimat pe Îsa diçû lê Zaxoyê rabû ser darê wekî ese Îsa bivîne çimkî kiribû dilê xwe de dixwast Îsa bidîta. Çiko ew kê ye û çi merî ye? Îro Îs ew Îsa dixwast, lê Îsa jî rastî wî hat, ew Îsa dît. Wextê ew kire dilê xwe da, wekî bibîne re Îsa kê ye û çi merî ye yan çî wî ye yan çi ye kê ye. Kengî ew ew tişt kire dilê xwe da Îsa dît, Îsa pê re xeber da û gotê da got Zaxayo, ji wir were xwarê, ser darê were xwarê, min re îro lazim e gerekî ez bime mala te. Zaxayê wê hîngê baxşandina guna dît. Zaxayo wê hîngê emrê pîroz stand. Zaxayo wê hîngê emrê heta hetayê stand. Haziriya Xwedê tehm kir, hezkirina wî dît, tehm kir û ma nava wê hezkirin de û xwardiya Îsa girt û gunê xwe jî da rê xwe. Min dilê kê êşandiye, min neheqî kê kiriye, min mala kê şêlandiye ya min hebûka kê lê standiye, talan kiriye, xapandiye, ez ê çarcar lê vegerînim. Gelê xwişk û birayê delal, îro xayiyê me Îsa 2000 sal pêş daxtê ser vê dinyayê digeriya, ewî hîn dikir û digot, Pey min werên. Çira gelo ewî ew giliya digot? Kengî em dixwînin deftera Meta, şagirtê xwe re digot hinek pêş de çû, Meta dît hinekî wê de çû, şagirtekî mayîn hinekî wê de çû, şagirtekî mayîn dît û wan re digot pey min were. Nivîsare wekî wana dihîşt û pey Îsa diçûn. Wana gelo çi dît wextê wana pey Îsa diçûn? Emrê heta hetayê. Yanê emrê vê dinyayê. Wana zanibû wekî Îsa Kurê Xwedê ye. Wana baweriya xwe wê gotina wî anî pê xebera devê Îsa wextê Îsa gazî wan kir got pey min werên. Wan şagirtana zanibû wekî nava Îsa de emir dikişe. Kaniya emir ji wî derdikeve û emrê heta hetayê Îsa dide. Carekê bû xeberdan. Îsa kengê tevî şagirta tevî ya cihûya xeber dida, nivîsara deftera Yuhena serê şeşa da. Û Îsa dest pê hînkirina xwe kir û cihûya re digot, şagirtê xwe re jî digot, Şirove dikir wekî hetanî hûn bedena min nexwin ji min hîn nebin, esa bêjime we hetanî hûn ji min hîn nebin, ji xevan xeberana nexwin, hûn nikarin emrê heta hetayê bistînin. Gelek ji Îsa dûr ketin. Geleka nikaribû ew gotina qebûl kirana û digotin wekî evana gotine hişk in, gotine çetin in, gotinê giran in. Îsa şagirtê xwe re got, Wira nivîsara deftera Yuhena serê şeşa xebera 68 69 de ez dixwazim bixwînim çi dibêje wê derê. Xebera 67 de dixwazim bixwînim. Hingê Îsa ji her donzdeha pirsî, Dibe ku hûn jî dixwazin herin? Şimhûn Petrûs lê vegerand û gotê, Xudan, em ê herine cem kê? Gotinê jiyanê gotinê jiyana heta hetayê cem te ne û me bawer kiriye û em zanin ku tu yî pîrozê Xwedê. Got em me bawer kiriye, em zanin wekî tu yî pîrozê Xwedê. Îro ez dixwazim wekî em hemû kes ku van gotina dibin em xwe ene nekin, em çika çi cure bawer dikin. Xebera Xwedê tê danesînkirinê, tê şirovekirinê. Xeber dibêje wekî îro me bawer kiriye, Şimon Petrûs dibêje me bawer kiriye wekî tu yî pîrozê Xwedê. Jiyan, kaniya emir, kaniya jiyanê tu yî, ji te derdikeve xeberê emir. Îro çiqas ferz e wekî îro tu mêla xwe bidî ser van gotina, gumana xwe daynî ser vê xeberê û pê baweriyê van gotina qebûl kî, xayekî dilê xwe de û dilê xwe de daynî wekî bixwazî wekî ev gotina îro derbazî dilê te bin û van gotina bibê wekî ev gotina karê bine te. Wekî îro van gotina em dibên ez bim yan tu bî yan jî wekî hebe Van gotina kengî em dibên, lê em dibên ne ku çawa dilê Xwedê dixwaze, em dibên çawa hemasa xeberê em ê tîne şirovhekirinê, çawa kar û çawa bira xeber de, xeber karê nane me. Lê em dibên çawa yekî xebera Xwedê, çawa pê baweriyê ev xeber wê hingî karê eslê bide te. Wekî çawa qebûl dikî gotina Xwedan emrê heta hetayê çawa Petrûs got, me baweriya xwe xeberê te aniye, me Bi gumana xwe daniye ser van gotina. Baweriya me îro ser vê gotinê heye. Me bawer kiriye wekî tu yî Mesîhê Xwedê. Me bawer kiriye wekî tu yî Pîrozê Xwedê. Kengê tu vê yekê bar dikî wekî ev xeberê Xwedê îro têne danesînkirinê. Îro bona min û te qinya te, rehanî de îro qewatê dide te, qewatê dide min. Roj bên tengasiyan cefa, îro em ê bikaribin ber wan tengasiyana bisekinin û nav re derbas bin û çawa Xwedê xweşhatî jî bimînin mixkîm û amin. Xwedan dixwaze wekî îro evê xeberê îro xweyekî dilê xwe de û bawer bikî çawa xebera Xwedê. Ez dixwazim dereqa di meyda têne bîra we de gelê xwişk û biran û ev xeberana ez dixwazim wekî em nekine bîra xwe de çawa em van ciya zanin yan çawa ezber î me bihîstiye. Lê ez dixwazim wekî em bibên çawa xeberê Xwedê, çawa xeberê Amed. Dikime bîra we de cîkî kengê nivîsar dibêje di meriv çûne kinîştê wekî dua bikin. Wira nivîsara deftera Lûqa serê 18 xebera diha da ez dixwazim bixwînim wiha dibêje, Di merî hilkişiyane paristgehê ku dua bikin. Yek fêrisî bû, yek jî xercgir. Ew ê fêrisî tenê sekinî bû xwe xwe re bi vî cureyî dua dikir, Xwedê yê min, şikirdar im ku ez ne mîna wan meriva me Yê ku talaniyê, neheqiyê, zinêkariyê dikin û ne jî mîna vî xercgirî me. Lê ez heftê du cara rojî digirim û dihekê ji hemû kara xwe jî didim. Lê ewî xercgir dûr sekinî, sekinî bû, rê wî nedigirt li ezmên jî binêriya, sîngê xwe dixist û digot, Xwedê li min gunekarî were remê. Ez dixwazim evê fikrê binêrim xebera çarda jî bixwînim. Îsa dibêje, Ez we re dibêjim ku eva rast hesabû çû mala xwe, ne ku yê din, çimkî kî xwe bilind bigire. wê bên nimizkirinê, lê kî xwe nimiz bigire wê bê bilindkirinê. Ev du mêrî çûne paristgeha Xwedê wekî dewa bikin. Em wiha binêrin, du mêrî diçine civînê wekî dewa bikin, wekî xeberê Xwedê bibên. Yek xwe xwe re dibêje, fêrisî dibêje, Xwedê divê ez razî me ji te, wekî ez talançikir nînim, merîkî aha nînim, merîkî aha nînim, dehekê ji malê xwe didim û ne jî mînanî vî xercgirî me. Lê xercgir nivîsar e wekî dûr ve sekinî bû, riyê wî nedigirt wekî ezman bidîta. Lê tenê sîngê xwe dixist serê xwe berjêkirî û digot Xudan, min gunekarî were remê, ez merivekî gunekar em. Kengî yê gunekar kire dilê xwe de wekî Îsa bibîne emrê heta hetayê stand. Zaxayo nivîsare bona wî ye wekî ew xwe xwe xercgir bû, serwêrê xercgira bû. Lê kengî em dinêrin kire dilê xwe de dixwast, dixwast wekî ese Îsa bibîne û çû wî ciyî rabû ser wê dara stiriyê hêjîrê û sekinî ser wê darê, ez nizanim çiqa wade sekinî. Saetekê sekinî, du saeta sekinî, pênc deqan, deh deqe nizanim. Lê çû wî ciyî pê hesiya wekî Îsa gerî kova derbas be. Rabû ser darê, zame da xwe. Dara hêjîriye nivîsare ku wekî stirîn bû. Lê Îsa rabû ser wê, xercgir rabû ser wê darê hêviya Îsa bû. Wekî Îsa bê Îsa bivîne. Lê wextê Xwedan hat wekî wê rêyê re derbas be, dilê Zakyo zanibû wekî Zakyo bi çi dilî rabiye ser wê darê û gazî kirê Zaxayo were xarê. Naga îro ez û te em ber van gotina sekinîne û xeberê Xwedê dibin. Xebera Xwedê îro hîn dike û dibêje, Tu bi çi dilî îro hatî vira? Xwedan dilê te zane xwişka min birayê min. Tu çi dilî îro vê gotinê dibêy yan tu çi dilî qebûl dikî? Wekî tu qebûl dikî çawa gotina Xwedan û tu qebûl dikî wekî Îsa kurê Xwedê ye, Îsa bona te îro rabiye ser xaçê emrê xwe daye, gerekî tu jî îro emrê xwe bidî Xwedê û emrê te bona wî be. Îsa emrê xwe danî bona te wekî emrê te yê heta hetayê hebe, tu jî emrê xwe bidî Xwedan wekî emrê te bona Xwedan be. Bijî bona Xwedan ne ku bona xwe. Yê ku dijî bona Xwedan ew ji xwastinê dilê xwe diqete, ew xwastinê dilê xwe dêle. Yê ku dijî bona Xwedan ew îro tê xaçkirinê bona dinyayê. Kê ku îro dijî bona Xwedan û kê van xeberana hez dike, dixwaze Xwedê xweşhatî bijî, dinya bona wî ya xaçkirî ye. Xebera Xwedê dibêje ew jî bona dinyayê. Îro em van gotina dibên ez dixwazim wekî îro fikra me razayê bira heşiyar be. Ez dixwazim îro pirsekê bime te xwişka min yan birayê min, îro tu sekinî ber van gotina, pirsê xwe xwe bide xwe. Îro sive zelal bûye, îro roja civînê ye, îro pêşem e. Em îro hatine ber van gotina dibên. Hela pirsê bide xwe, sive zelal bûye hetanî niha, heta vê saetê. Te çi kiriye bona Xwedê, te çi wade daye Xwedan? Lê îro ez dixwazim wekî em bifikirin, naga em bifikirin. Îro ez xeberê Xwedê dibêm. Ev gotina îro bona dilê min tê şirovekirinê. Ez îro nehevêjime ser alîkî, daneyînme alîkî. Ez îro bona xwe bibêm. Ev ê civînê destê xwe bernede, belkî vê civînê de yan vê gotin de îro wekî pirsa xema te, gotina te gerekî bê safîkirinê, Xudan dixwaze naga ciha te bide. Tê bîra min salekê, sala nod çenda bû, 94 bû, 95 bû em civînê tov bûyî bûn. Xwişkeke me Xwedênas timê dihate civînê û digot, belkî min eva gotiya jî nayê bîra min, dihat xemeke min digot eya biran hat civîn xilas dibû û digot bona xema min jî dua bikin. Ewê xwişkê timê bona xema xwe digot û me intan xilaziyê û bona wê xemê, bona xemê cimatê dihatine duakirinê. Carekê jî sabû ew xwişka roja ladê bû em civînê bûn û ew xwişka nehatibû civînê. Xwişkeke me emrê mezin jî hebû. Xewn dîtibû xewnê de got Îsa hatiye civînê û hatiye gotiye navê wê xwişkê dide divê ez hatime bona vê xwişkê wekî ez cawa xema wê bidim. Ew xwişka jî nehatiye civînê. Ez çi dixwazim bêjim pê vê yekê? Îro belkî vê civînê de ye wekî Xwedan dixwaze îro cawa te bide. Çi xema te heye? Çi pirsê te hene? Çi xwastinê te hene? Îro belkî Xwedan vê dawê de dixwaze cawa te bide. Vê civînê de dixwaze cawa te bide. Binê re pêşiya min dîsa di sê bira xeber dan. Ew birayê ku îro xeber dan te qe îro ji bona xwe, bona xwe te qe çi bihîst? Xwedan îro hîn dike yan te ew xeberana bihîstin yanê nebihîstin jî. Lê Xwedan dixwaze wekî tu guhê xwe bidî ser van gotina, bibî vê gotinê çika Xwedan çi dibêje. Kengê Xudan pirs da şagirtê xwe, gote şagirtê xwe ku hûn jî dixwazin herin. Şimûn Petrûs lê vegerand û gotê ku Xudan, em ê ku de herin, cihê me yê çûyînê tune. Me bawer kiriye wekî tu yî Mesîhê Xwedê, tu yî Pîrozê Xwedê. Em ku de herin, emir tune, emir ser dinyayê tune, wedelû ye dinya. Me baweriya xwe îro van gotina aniye, me bawer kiriye Wekî te yî kurê Xwedê. Îro em ku de herin, em ber çi bisekinin yan kî derê herin wekî em îro berdiliyê bibînin. Berdilî tenê nava vê gotinê de ye, nava xeberê Xwedê de ye û xeberê Xwedê jî têne danesînkirinê. Navê Xwedan pîroz be, ez şikiriyê dime Xwedan wekî îro ev mecalana me re hatine dayînê em dikarin bibên çawa xeberê Xwedê. Em îro dikarin bibên ev gotina çawa gotinê Xwedan. Em van gotina îdî gelek ji me ezber jî zanin. Kengê îro tê gotinê wekî ez evî cihî bixwînim yan bira diviz evî cihî bixwînim, em îdî fikra me re zûzka ve derbas dibe em ewî cihî zanin. Lê xebera Xwedê hîn dike dibêje wekî em werin ewê zanebûnê dane alîkî. Xebera Xwedê dibêje zanebûn dikuje. Zanebûn meriya dûrî Xwedê dixe. Lê rehem nêzîkî Xwedê dike. Îro me re lazim e wekî em îro dilê xwe bine vê gotinê û bifikirin ser vê gotinê bira dilê me bixwaze wekî em îro esle Îsa bivînin. Îro Xudan dibîne tu çi dilî hatî bira dilê te dixwaze van van gotina bibêy yan tu hemasa rûniştî lê fikrê te îro cîkî mayîn in. Xudan dixwaze wekî îro dilê te jî fikrê te jî tevî wî bin. Xudan dixwaze wekî îro em guhê xwe bine bihîstandinê, guhê me hebin bona bihîstandinê, guhê me vebin bona xebera Xwedê, wekî ev xeberana derbazî îro dil û fikrê me be. Deftera Xwedê tov dibêje divê tovbûna xwe nehêlin. Deftera Îbranî de serê diha de xebera 25 dibêje tovbûna xwe nehêlin. Îro wekî roja civînê ye. Nehêle roja civîna xwe. Belkî îro mecala te tune te herî civînê. Lê mecala te heye niha te îro mala xwe de rûnê ber van gotina. Înternetê vêdixî û dibêy van gotina. Ev ê mecalê dest xwe neke. Eva mecaleke Xwedan îro daye wekî ev gotina îro derbazî dilê te bin. Wekî tu cî bidî van gotina, ev gotinê derbazî dilê te bin wê karê bide te, wê ese aliyê te bike. Ez dixwazim bixwînim deftera Yuhena da cîkî nivîsar dibêje serê sisiya da kengê em dixwînim wira bona çend civîna dibêje wira ez dixwazim bixwînim deftera Eyantiyê serê sisiya xebera hefte da ha dibêje milyaketê civîna Filadelfiyayê re binivîse bêjê. Ewî pîroz, ewî rast, aha dibêje, yê ku xayiyê kilîta Dawid e ku vedike û tu kes nikare dade û dadide tu kes nikare veke. Ez haş kirê te heme, va min derîkî derîk vek derîkî vekirî danî ber te, tu kes nikare dade. Ez zanim ku qewata te hindik heye û te guh da xebera min û navê min înkar nekir. Binêre û navê min înkar nekir heta vî cî. Eva çira min ev ciya xand gelî xwişk û birayê delal. Ez haş ji kirê te heme. Ji me hemûya îro kê me çi dike? Xudan dibêje wekî ez haş kirê te heme, dizîka va dikî, eşkele dikî, mal day dikî, cihê xebatê dikî, çi kirê te hene, xebera Xwedê dibêje ez haş kirê te heme. Wekî te îro qewata te hindik e jî, li te mêla xwe daniye ser vê gotinê û tu van gotina qebûl dikî û dixwazî bibêy lê hindikî dibêy, belkî mecalê te hindik e nikarî û heta xilasî jî nikarî, lê tu bi dil û can bibê Xwedê wê aliyê te bike. Gumana xwe ji vê gotinê nebire. Xebera xwe dibêje ez ha ji kirê te heme, va min derîkî vekirî danî ber te, tu kes nikare dade. Wekî dilê te bixwaze, tu kes nikare van gotina îro ji dilê te derxe. Wekî dilê te bixwaze tu Xwedê xwe re qulix kî, tengasiyê te hebin, zehmetê te hebin. Lê tê Xwedê xwe re qulix kî tê Îsayê Îsayê xwe dilê xwe de xayî kî. Tê xebera wî xayî kî, xebera wî tê hez bikî. Paşê dîsa dibêje. Ez zanim ku qewata te hinekî heye û te guh da xebera min û navê min jî înkar nekir, navê min înkar nekir. Te guh da vê xeberê, ew qewata te ye hindik, îro wekî nav te daye û te baweriya xwe vê gotinê aniye, Xudan haş te heye. Xudan tengasî te divîne, te re tiştek lazim e. Wekî gazî navê wî kî. Ev van gotina îro ji destê xwe bernedî. Wekî em bêne ser şehadetiya. Şehadetî gelek û gelek hene. Bira şehadetê didin, em gelek şehadetî dibên. Lê ez tiştekî zanim. Şehadetî jî aliyê me nakin wekî em evê xeberê hez nekin. Çiqa jî em şehadetiya bibên, çiqa jî em dîroka bibên û çi tiştê derbas bûyî keremetê Xwedê em bibên, şixula Xwedê em bibên, çi jî em bibên tiştê labî baş ew karê nade me, karê dide me wê hîngê ev xeberna kengê îro dilê te û dilê min vedibe ber vê gotinê. Kengê mînanê Zaxayo tu bixwazî Îsa bivînî. Kengê tu bixwazî Îsa bivînî Tu tişt wê aliyê ew ê ku ziyanê nede te ye. Tu tişt wê evî dergehî ber te dane de. Kengê tu bixwazî Îsa bivînî, dinyayê bona te xaçkirî be, tê derbazî dawê bî. Tê herî dikevî oda xwe, tê herî ser xwe dadî, tê ser çoka Îsayê xwe bigerî, tê bêjî ya Xwedan ez hatime îro bona te. Ez wedê xwe dêlim, şixulê xwe dêlim. Şixulê min îro xilas nabe, sibe zelal bê hetanî niha min çi kir bona te, qet tu tişt. Wer nemîro gişkî bine alîkî. Derbazî odê xwe bin. Ser çoka wedê xwe tevî Xwedê derbaz kin. Wedê xwe tevî Îsayê xwe derbaz kin. Dilê xwe de daynin wekî em Îsa bixwazin. Îsa hêviya te ye. Îsa dixwaze wekî tu wede kifş kî û derbazî odê bî. Derbazî odê bî û dilê xwe bidî Xwedan. Wî re qulix kî. Gazî navê wî kî. Deftera Korintiya da serê 13 Korintiya ewlin da nivîsare serê 13 xebera pênca ez dixwazim cîkî bixwînim. Bona civîna Korintiyê hatiye nivîsarê lê îro bona me ye jî. Ez dixwazim wekî em hemû kes îro ewî cî bibên û bona xwe. Deftera Korintiyaya ewlin serê 13 xebera pênca da belkî naga îro gelek jî dê mecbûrî cî ezber jî zanin lê dibêje. Ez dixwazim ewî cî bixwînim. 13 nîne belkî 16 em xwe şaş kir. Wira dibêje ez têne ez ezber ewî cî bêjim ewî serî de nîne dibêje ke nefsa xwe divê ene neke xwe bicêrbînin ka hûn baweriyê de ne yanê na. Ez dixwazim wekî em îro bivînin xwe. Îro baweriya me ser Xwedan çi qas e? Em îro dibên van gotina lê em çi qas dilê xwe dine Xwedan? Em çi qas jî vê xeberê hez dikin? Em çi qasî îro ser vê gotinê difikirin? Ev gotina têne danesînkirinê. Gelo ev gotina çi qas karê dide min? Ez bi çi dilî vê gotinê dibêm yanê bi çi baweriyê ev ê gotinê dibêm? Tu dikarî îro Bi baweriya tam ber vê xeberê rûney hetanî xilasiyê. Guhê xwe bidey, bikarbî û bibey wekî çika Xudan îro te re çi dibêje. Ev xeber dine danesînkirinê. Ova di Korintiya dida de nivîsare, gelê xwişk û birano, divê hûn dilê xwe bicêrbînin û dîna xwe bidinê ka hûn nava baweriyê de ne. Xwe ene nekin. Hûn fehm nakin ku Îsa Mesîh nava we de ye, tenê cêribandinê de hûn pênebûyî nîbin. Pirsê dide wekî cêribandinê de hûn pênebûyî bînin, pênebûyî nîbin. Kengî cêribandin bê, wekî îro baweriya min û baweriya te ser vê xeberê mexkîn be. Kengî cêribandin bê, em xwe ene nekin wedê cêribandinê tê xanê îro xwedênasiya min û te. Wade tengastiyê tê xanê îro çiqas e hezkirina te hindava xebera Xwedê çiqas tu Xwedêyan Xwedanê xwe hez dikî. Ne ku îro pê gotinê lê ev gotina tê şirovekirinê wekî tengastiyê de û cêribandinê de tê xanê dilê te çiqas e girêdayî xebera Xwedê ve. Bila Xwedan îro dewa me hemûya bike bifikirin ser vê gotinê evana xeberê Xwedê ne ku têne danesînkirinê bona me hemûya Kar e wekî em qebûl kin û xayî kin dilê xwe de. Xeberê Xwedê qewata wî heye, tengasiya de bî, cêribandinê de bî, yanê çi emelê giran de, şixulê giran de bî, çi xemê giran de bî, ev xebera na îro qewata wana heye, aliyê te bike, te xayî ke, te bilind ke, te serfinyas ke, wekî te evî xeberê hez bikî. Wekî dilê xwe bidî vê xeberê û xayî kî evî xeberê dilê xwe de. Çimkî evana gotinê Xwedan in, gelê xwişk û biran. Ez dixwazim cîkî jî bixwînim em ê paşê dewa bikin, bîne nava haziriya Xwedan, deftera Petrûsê ewlin de nivîsare serê çara xebera nonzdeh de hat vijya. Awa yêt ku li gora qirara Xwedê cefê dikişînin, bira xwe li qenciyê bigirin, rayê xwe bispêrine efirandarê xwe yî. Amen. Bira Xwedan dua we hemûya bike. Em îro baweriya xwe vê gotinê bînin yan yê vê gotinê neynin. Em xebera Xwedê bawer bikin jî yan ê bawer nekin. Em bende ne, em dijîn vê dinyayê de. Serêşî heye, diranêşî heye, nexweşî jî heye, cefa jî heye, cêribandin jî heye. Nava emrê rasta de jî diqewime, nava emrê nerasta de jî diqewime. Nava emrê gunehkara de jî heye, nava emrê rasta de jî heye. Ev tengasiyana hene, lê îro ez dixwazim vê gotinê min çi raxan, awa yê ku li gora qirara Xwedê cefê dikişîne. Werin em îro li gora qirara Xwedê cefê bikişînin. Bira ew cefê me, ew cefê em îro dikişînin, bira badî ye wanî be, bira Xwedê xweşhatî be. Bira dilê me tevî vê gotinê girêdayî be. Wekî em evê gotinê hez bikin, Xay ki nav xwe de xwe bispêrine vê gotinê, çawa xebera xwe da me pêş de xand, Zaxayo dilê xwe de danî, dixwast wekî Ese Îsa bivîne. Wekî îro tu dixwazî Îsa bivînî, gerekî te îro têkî dilê xwe de û bêjî, Ez gerekî têkevim nava haziriya wî. Xwedayê xwe bigerim, hetanî nevînem, ez Xwedayê xwe bernedim. Bila Xwedan dua me gişka bike. Bi rastî ji Xwedan dua we bike gelê xwişk û birano. Em ê niha civîna xwe xilas kin lê ez dixwazim wekî em tanûr opşî naga bona dawa jî bona xema jî dawa bikin. Ew xemê we ye ku çi ku îro têne nivîsarê ser ekrana hûn dinivîsin dişînin yanê îro çi dilê we de heye û niha dibên wan gotina û dilê xwe de dibêjin çawa me xan deftera eyanda Xwedan haş kirê me heye haş dilê me heye haş gotinê me heye Xwedan haş pê heye. Xwedan gişkî dibê û divîne. Ez dixwazim gelê xwişk û birakên bi baweriyê xemê dilê xwe bînin ber Xwedan. Em ê nagan tanûr opşî dua bikin. Xemê xwe bînin ber Xwedan. Çi xem heye nav me de? Xemê ku îro hatine nivîsarê ser ekranê, xemê ku nehatine nivîsarê û niha hûn bi zarê xwe divêjin. Ew xemana jî Xwedan gişkî divîne. Em ê dua bikin bînin nav destê Xwedan. Xebera Deftera Petrûs da serê 50 xebera 70 de ez wî cihî jî bixwînim dibêje û hemû xemê dixwe bavêjne ser wî çimkî ew bona we xem dike. Îro ev xem jî îro bi bawarî lazim e. Wekî te tînî nava destê Xwedan tesmîlî Xwedan dikî. Bawar bike wekî bavê te yî ezmana Xemê te, şixulê te, tengasiya te, cêribandinê te gişkî haş bê heye û xem dike bona te. Bira dilê te tenê vê xeberê ve girêdayî be. Dilê te bixwaze yekî tu rastî Îsa bî. Bira Xwedan deha we hemûya bike. Ez we hemûya teglîf dikim wekî em tevî hev deha bikin. Xemê dilê xwe bînin nav destê Xwedan, tesmîlî Xwedan kin û civîna xwe xilas kin pê re şikiriyê bine Xwedan. Xwedan deha we hemûya bike. Amîn em deha bikin. Xwedanê me yî erd û ezmên, Bavê me yî jorin. Ez şikiriyê dime navê te yî pîroz, razîbûnê ji te dixwazim bona vê mecalê û bona vê dawê. Ez şikiriyê dime te bona cimeta te, bona temamiya xwişk û bira, bona guhdarivana. Xweyê min wekî îro eva mecal te da cimeta xwe, em tevî hev îro şikiriyê dine te û ev xeberê te ye pîroz e çi ku îro me bihîstin, pê rehma te ye mezin û pê keremetê te îro îro gihîştine guhê me. Dawa cimata xwe bike. Xwedayê min ê erd û ezmên ev xeberê îro ye pîroz çi me bihîstin Xwedan kê xwe nav da dît wekî gunehkariya wî, şaşiya wî, neheqî û nerastiyê xwe divîne û ber te gunê xwe dide rê xwe ez tewaqet te dikim tu bibaxşîne tu temiz ke û pê xûna xwe bişo. Qewatê bide cimata xwe. Qewatê bide biratiyê, dawa biratiyê bike, hezkirin edlayê ve, ez tewaqet te dikim, dagire cimata xwe. Ew biratiya îro Xwedayê min ê erd û ezmên xizmetkariyê dike vê civînê de. Xeberê te pîroz danestîn dikin, dawa te ser wan birana be, dawa te ser cimata te be, dawa ser temamiya xwişka be, dawa te ser temamiya biratiyê be û ser cimata te be. Em razîbûnê dine te û şikiriyê dine te bona vê mecalê. Ew xemê çi ku îro bin ekranê de Xwedayê min ê erd û ezmên têne nivîsarê û ew çi xemê îro bi zar têne gotinê û çi xem wekî cimata te niha ber vê civînê sekiniye xemê dilê xwe tesmîlî te dike û bona xem em dua dikin em bi hev re bi dil û can dua dikin xemê cimatê tî nava destê te ey pîroz Xwedayê min. Çi xem dilê kê de heye? Kê îro dibêje bona tobebûnê, tobebûnê dixwaze bona zarê xwe, bona mêrê xwe, bona kulfetê xwe, bona malê xwe, bona neferê xwe. Ez bona Xwedayê min ê erd û ezmên bona tobebûnê dua dikim. Wekî tu wan duana qebûl kî ez bar dikim wekî ew duana te xweş hatine û weke qerara te ne xwe yê min wekî ca wan duana tu bidî. Wekî Xwedayê min ê erd û ezmên kê bona tobebûnê dibêje wekî ew merivana tobe kin û pey riya te ya rastiyê bên. Kê bona nexweşiyê dibêje ez tewaqetê dikim xaysa tu pê xûna xwe ya pîroz dox dirtiya cimata xwe bike. Cimata xwe pîroz ke û ronayî ke. Xwedayê min ê erd û ezmûn hemû êş û nexweşiyê nava cimata xwe de derxe qenc ke wekî ew şadetî, ew gotina na bêne gotinê Xwedayê min bona şikirbûn û rûmeta navê te deha cimata xwe bike. Daha me vira hazira temama bike. Kê ev xeberê te ya pîroz bihîzin daha wan bike. Xemê cimata te em tesmîlî te dikin. Wisa şikiriyê dine te. Bona vê mecalê, bona civîna îro em razî ne ji te. Navê te rûmet be. Şikir te re. Em razîbûnê dine te, şikiriyê dine te û pesnê navê te yê pîroz din. Bona vê mecala mezin, çimkî eva rema ji te hat. Navê te pîroz be û bimbarek be. Şikir te re, Bav ku Rehê pîroz. Amîn. Bavê me yî ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê emrê te be. Ça ezmana isa jî ser erdê. Nanê me yî rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me ça em dibaxşînin deyndarê xwe. Me neke nava ceribandinê ji yê xirab xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet ya te ye hetayê hetê. Amîn. Binçe.